Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê zarokekî Kurd ji bo qurbaniya rêya bo qurbaniya bilez ya hatûçûnê li taxa Mehmûdiya bajarê Efrînê ji ber ku çekdarekî otombêla xwe bilez diajot, zarokekî Kurd bo qurbaniya lezbûna wî wê ajotinê û jiyana xwe ji dest da. Jêderên xwecihî dane zanîn ku duh bûyerek hatûçûnê li ser ya sereke ya Mehmûdiyê çêbû, tê de zarokekî Kurd bi navê Murad Mezlûm Mihemed yekser jiyana xwe ji dest da. Zarok ji gundê Kevirdelê ye, di heman rojê de bi xakê hate spartin. Sedema jiyanjidestdana wî zarokê Kurd ji ber ku çekdarekî bilez di çû piştî rûdanê, ew çekdar reviya û ranewestiya. Rêxistina Mafê Mirovan di vê derbarê de tekez kir ku ew çekdar beriya demekê ji Lîbyayê vegeriyabû Sûriyê, otombêleke nû kiriye, malbata zarokê Kurd ji ber tolhildanê nikarî gilî pêşkêş bike.